Ji egerê bûna mûçeyan û bêpareya xelkê roj bi rojê bazar lawaziyê bi xwe ve dibîne. Xwediyên kirîn û firotina keresteyan dibêjin di nûke de dîşanên hewlatiyan de nîne kelûpelên pêdivî bikirin ev çende jî dibite egerê dembiserçûna keresteyan. Manê hema mirov dixwaz zan di berîngî gelek alemê pitir tişt dikerîn. Pare zeheftir bî şinoye gelek tişt kêmtir e yanî pare nîne ratib nîne alem mecbûr nîne ku wan tişt pîdawîstî pê heye û pare nebe tu pê bikirit. Eger gele bikirin jî tên yanî eger em nas bikin nas nekin yanî mihawela deynî dikin ku eger xwe biyanî jî yanî deyn dixwaze tiştî. Ji ber nûke me gele sibxetî Eger jê çine miaş û tişt nîne, xelk pê tiştî bikeritin. Wek puana xelk pê tiştî bikeritin ez dibêjim bo meselen nûke ewlika ji berî nûke rojê min 100,000 bo meselen min şûl. Ev ê gavê ez sear heta vê li vêrê me belkî 100,000 ez şûl nekim. Û wisa sîr li şûlê me bî. Bingehê çavdêriya bazirganî li Zaxo li par sal 360 tanên kerestan ji nav bûne û di beramber de di neh heyvên raborî yên îsal de 392 tan ji nav birîne û ev çende jî wê yekê digehînit ku qeyran û gîrbûna moçeyan bûye metirsî li ser jinavçûna keresteyan. Sala 2015 pitir 360 tanê keresteyî ji me ji nav birine. Ji wana 308 tan kerestên hişk in û 52 tan kerestên şil in. Belê li ev sale me ku çavdêriya bazirganî bi hem bi hevdî digel lijna aboriya hevpişk ya qezayê, qeza Zaxo tenê bû heta heyvaneh pitir 309 Tanên kerestên hişk û 83 tan kerestên me ji nav birine. Ev e jî wê radigehînit ku par 360 tan bûn û ev sale bûne 392 tan bû bû neheyva. Yanî ev sale pitir me tê ji nav bire û me desteser kire. Lawaziya di nava bazarê de bazirgan û dikandar vedigerînin ji bo dabeşnekirina mûçeyên fermanberan û ev çende jî dibite egerê ji navçûna keresteyên xwarinê û vexwarinê ji ber dem bi serveçûnê û li dîv amara çavdêriya bazirganî ya Zaxo li neh mehên destpêkê yên îsal rêjeya jinavbirina keresteyan zêdetir bûye ji her 12 mehên sala raborî û Dukandar jî didine diyarkirin ger bazar bi vî awayî bimînit ew keresteyên man jî dihêne jinavbirin.